Rêxistina teroriya DAIŞ'ê bi zorê Kurdên li bajarê Reqaya Sûriyê derkirine û dest daniye ser mal û milkên wan. Malpera Erebiyê raportek li ser rewşa Kurdan li Reqayê belav kir û da zanîn ku di destpêka krîza Sûrî de nêzîk 400,000 Kurd li Reqayê hebûn lê niha Kurd li wî bajarî nemane. Di raportê de cih dide axaftinên yek ji çalakvanên meydaniyê Reqayê yê bi navê Ebdulbekir el-Mexribî ku dibêje, DAIŞ'ê Kurdên Reqayê bi piştevanî û alîkariya hêzên Kurd û hevpeymaniya navdewletî tometbar kir ku 72 demjimêr wext dawa da ku ji bajêr derkevin û ji wan re got ew ên li bajêr bimînin dê bên girtin û piraniya Kurdên bajêr yan çûn aliyê Bakurê Sûrî anku Rojavayê Kurdistanê yan jî çûn aliyên Tedmurê. Ebdulbekir El-Muxribî di berdewamiya axaftinên xwe de diyar dike ku piştî ku wexteke hatibû diyarkirin xilas bû, çekdarên rêxistinê di nava bajêr de ketin pey ciwanan. Ebdulbekir El-Muxribî di berdewamiya axaftinên xwe de diyar dike ku piştî ku wextê hatibû diyarkirin xilas bû, çekdarên rêxistinê di nava bajêr de ketin pey Kurdan da ku wan bigirin û ceza bikin. Di raportê de tê gotin ku hoz û malbatên Kurdan li bajêr hene û ji demek dirêj ve li vî bajarî dijîn, lê Kurdî ji bîr kirine. Beriya destpêka krîza Sûriyê 25 ji sedê ji neşteciyên Reqayê Kurd bûn. Naverasta bajêr her wiha piraniya taxan jî Kurd bûn. Di raportê de hatiye destnîşankirin ku di sala 2011 de destpêka krîza Sûriyê de hejmareke berçav ji gencên Kurd ên Reqayê di xwepêşandana de cih girtin û çalakî birêve birin. Raportê dibêje piştî hatina DAIŞ'ê vê rêxistinê ji ber alîkarî û piştgiriya PYD dest daniye ser mal û milkên gelek kesan.